Navçeya gevere yap ser Colemerge ve ku nüfusa ve 118,000 piştî paşvekişandina kanûna bajêrbûnê careke din weke xwe navçe ma. Yek ji serkêşê ku ji bo gever bibe bajêr bi hikûmetê re heta niha gelek danûstandinan kiriye Ednan Onay dibêje gever ji bo bibe bajarekî pêşketî xwedî erdnigariyeke guncav e. Gever ciheke rast e. Gever sibehî bide vilayet eger bu şehir gever dê pê mezin bît, insanî dê pê têr bin, êdî qaçoqçîtiyê nakin, naçin hudûdan de xwe nadane kuştin, feqîr fuqarî me geleke, bendî mutlaq surete tibît gever bîte vilayet. Nûnerên saziyên aboriyê jî duê baweriyê dane ku her çi qas hikûmetê pêşniyara xwe ya bo bajarbûna geverê paş ve kişan dibe jî di demên pêş de gever muheqeq dê bibe bajêr. Eger gever bite bajêr geverê rojhelata wê, rojnavîna wê, rojavaya wê hemî cihê berfireh e. Ev madde vê gavê sadece geri keşandan. Yani ew nayde wê fehmê ku nexê em geverê ji bajariyê dê ixin dê şibiya berê qeza bîtin. Xelkên navçeyê jî dibêje ji ber ku gever nebiye bajêr ew gelek xemgînin. Gewer watî nebî bajêr me ev xeber guhlê bî em çê zulmîş bînin. Xwedê em xemgînin, em jî hez dikin biba bajêr, miletê me jî perîşe ye. Loy me bord kiroma nebû yani milletê me bi çê pasif derket. Ulan bizim bura biba bajêr. Valî hate bo, biba velayet. Ama kadir mekir. Çê nebû, yani em dîsa hez dikin çê bî. Navçeya geverê li ser deştekê hatiye avakirin. Gever 40 kilometre nêzî sînorê Rojhilatê Kurdistanê û 130 kilometre jî nêzî başûrê Kurdistanê ye. Geverê ji paşvekişandina kanûna bajêrbûna navçeya xwe gelek dilgiranan. Lê ew dibêjin gavek dereng an zû muheqeq navçeya wan wê bibe bajêr. Maşallah dekak, Rûdaw, gever.